Bilexes îro xwe bibîne û xwe bike yek dest û vê. Jî serokatî em lê xwedî derkevin û heke em mesele em bibêjin niha kê rast e em bi tenê em bibêjin em ê dara ji bo serokatî biçênin çarê Nîsanê têrê nake. Heke em bibêjin em ê meşekê ji bo serokatî çê. Tu ji bin ve ji koka xwe qut dike, nizanê ku siba wê sirra wî jî bê û dora wî jî bê. Ji bo wê nake. Mesela belkî hûn çapemeniyê diha bêtir Facebook destê we de hene. Hûn çapemeniyê dişopênin. Me yanî gerîlayê ku. Bi birêz serokatî re em jiyan nekin, em nikarin li ser rûyê vê erdê bimînin. Mesela. Divê hazir bûyîne em Îd Mîlada Evdela Ocalan e. Em jî hatîne em lê pîrozî dikîn, em li malbata wî pîrozî dikîn û ber vê hêviya me heye û daxwaza me hesaleke dî çaxê li Şingalê nêv nêv miletê Êzidî hadir be em em Îd Mîlada wî îlî hadirî li ba me be em pîrozî bikin û em vê Îd Mîladê jî em li şehîdê em şehîdê xwe hemûka bîr tînîn û em bejna xwe li ber de çimînîn û min malbatê wan jî em pîrozî dikîn vê dar tiştekî pîroz e tiştekî spehî ye bi rastî kêfa wî gelekî ji dara re tê û bi rastî kêfa me heke me dar çandin lazim e hiçê me li hewşê xwe de li ber deriyê xwe lazim weke zarokê xwe em çavê xwe bine wan dara em wan dara her tiştî biparêzin dar tiştekî pîroz in. Ji me re tê wê manê em Îd Mîlada Serokê lê pîrozî dikîn û me divê em saleke dî vî çaxî Serokî li ba me be, bijî me Evdela Ocalanî li ba me be em lê pîrozî bikin û çardî Nîsanê çi min tê çi maniyê mesela ew kewna dinya ye wî çaxî dinya dikewina wî çaxî bijim her tiştê spehî dibe dinya spehî dibe erd spehî. Mesela çi tiştî kete ser milkê me de me divê em ji Evdela Ocalan re bikin mesela kê me jî tewetî ser ê jînê Êzîdî û ser ê mesela Êzîdiyê Şingal bi xwe çi kete çi çalakî bin mesela çi tişt be kete ser milê me de me divê em bikin ev tişt. Ez Îd Mîlada Serokatî pîrozî dikim û me divê zû ne dereng serokatiyê me ne ti car e mesela bêjin netî jina Êzîdî dîmil dilê wî de ye. Dîmil dilê jina Êzîdî de ye serokatî û ti cara em. Ji bûna wî lê pîrozî dikim û ji Xwedê dixwazim serokê me zû ji nêva her çar dîwara derkeve û bê nêv me û çi derke me vê bê serekî çayê Şingal bide serekî li Êzîdiya bide. Abdullah Ocalan çarê Nîsana sala 1949 an li gundê Amarayê yê bi ser navçeya Riha Xelfetî hat dinê. Navê diya wî Uveyş û bavê wî Omer e. Dibistana seretayî li gundê Cibînê xwend. Dibistana navîn li Nizîpê xwend û li Enqereyê dibistana Tapo Qedestro qedand. Zanin yanî bê meselê Kurd tiştek hal nabe. Meselê Kurd hal nebe, meselê Kurdistanê hal nabe, tu meselê Tirkiyê jî hal nabe. Gihîştine vê netîceyê feqet ditirsin yanî gavê halkirinê bavên. Ji bo vê her kes zane feqet çavê xwe digirin. Hevalê Zêro, Heval Ocalan, Serokê Partiya Karkerê Kurdistan. Ew ked û xweydana pey sal û salan, nayê bîrkirin li çar aliyê cîhan. Belê, di serhildanê de jî taktîk hene. Hin cihan mezin, hin cihan biçûk. Hin cihan bi sîlah, hin cihan bê sîlah. Hin cihan meşê mezin, hin cihan meşê biçûk. Pir gel qir kirin, ji tarîxê rakirin. Ev dijminê niha li hember me ye. Û niha gelê di qirkirinê de kî ye? Ev gelê me ye, gelê Kurd e. Û gelê wekî din jî di Kurdistanê de hene. Hev gelan qir dibin. Gelê Ermen qir bû, gelê Asûr qir bû. Û niha Kurd jî qir dibin. Wekî din jî gel pir hêbûn. Qirkirin terorîzma tewra mezin e. Dinya ji wan nas bike kê em 100% şerî însaniyetê didin, dijminî me 100% şerî dijî însaniyetê dide.